Piştî bêhtir ji sê salan ji kontrolkirina çekdarên opozisyona Sûriyê ji dergehê Nesîbiya Sinûrî bi welatê Urdunê re, çekdarên rejîma Esed careka din ew dergeh xistin di bin kontrola xwe de û ev yek hat piştî ku çekdarên opozisyonê bi Rûsyê re gihiştin rêkeftinekî ku Odeya Operasyonên Leşkerî ya ser bi opozisyonê ve li bajarê Der'ayê doh roja Înê daxuyaniyek belav kir û tê de mercên rêkeftina wan bi Rûsyê re derbarê rawestandina şer li Der'ayê tekez kirin. Û ev rêkeftin tê de hate xuyakirin ku divê çekdarên opozisyonê çekên xwe yên giran di çarçoveya çend mehan de radestî wan bikin. Her wiha di rêkeftinê de hatiye ku ew çekdar dikarin çarenivîsa xwe bi rejîmê re çareser bikin û ew çekdarên naxwazin vê yekê rabin dibe berê xwe bidin parêzgeha Idlibê li bakurê Sûriyê. Her wiha opozisyonê di rêkeftina xwe bi Rûsyê re da xuyakirin ku dibe mîlîsên rejîmê yên Taîfî derbasî gund û bajarokên Der'ayê nebin û xelkên derbeder û penaber bi aramî vegerin li ser mal û milkên xwe û dezgehên sivîl dest bi karên xwe bikin û rê li pêşiya karûbarên aborî vekin. Her li aliyê mirovî Rewangeha Sûriyê Mafê Mirovan doh roja Înê ragihand ku 412 ji xelkên sivîl di her sê hefteyên borî de li Der'ayê jiyana xwe ji dest dan. Di nav wan de 65 zarok û 43 jin hene. Her wiha Berdevkê Neteweyên Yekgirtî Ferhan Heq di kongirekî rojnamevanî de ragihand ku hejmara xelkên sivîl yên ji Der'ayê di çarçoveya şerê her sê hefteyên borî de derbeder bûn gihişt 325 hezaran. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Welatê Urdunê Eymen El Sefadî di twîtekî de li ser malpera xwe ya Twitter belav kir ku vegera penaberên Sûrî yên li Urdunê dimînin di destpêka danûstandinên wan de ne bi hemû aliyan re.